Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Li seranserê cîhanê her roj 15 milyar çare tê kişandin. Salên 6 milyar û 300 hezar lê nexweşî çarê dimirin. Peygamberê me Sultanê Peygamberan hedîsa hewa û hat dibêje, kesekî ku tiştekî zerarê dide wî bêhîle li cem Xwedê hêrê kir. Ji ber vê yekê lekolîn û zanistî nîşan didin ku çarekêşê bêguman ji bo saliha rowan zarar e. Bi rastî pûsa ku raporta normaleya pêşîn a ku hemî kesan ku ji ber nexweşiyê serî nexweşxane danîne hatine gotin hûn ciharê dikişînin tiştekî zerarê dide saliha merov yek jî ev e. Ji ber vê çarê gelek zerarê di bedena me tê hêle. Xwişk İbrahîmî dela di İncîlê de nameyên bêşa 6, 19 û 20 Xwedê wiha dibêje. Ma hûn nizanin ku laşê we yanî bedena fîzîkî cêya ruhê pîrozê ku weş stendiye dönderi we de ye. Bi rastî bedena me fîzîkî cêya ruhê Xwedê Teala zatiya xwe fikiriyê me û cêyê nefsa ku alema berzayên Xwedê Teala filandiye. Xwedê Teala di ayetê wiha dibêje: Ma tu mizanî bedena we fîzîkî cêyê pîrozê ku ruhê we Xwedê Teala stendiye û Xwedê Teala zatiya xwe fikiriyê we. Hûn ne yekên xwe ne, hûn bi bedelekê hatine kirin, ji ber vê yekê di bedena xwe fîzîkî pesnê Xwedê bidin. Bi gotinek din, bedena fîzîkî cihê ruhê pîrozê Xwedê ye, partiş bike. Gel em dixwazin wî partiş bikin, duê em xwe ji her tiştê ku zerarê dide biparêzin. Mesela çawa çirare zerarekê fîzîkî dide laş, em dizanin ku ziman jî organeke fîzîkî bedenê ye, zerareke mezin dide jiyana mirovan jî. Zimanê xwe ji xerabiyê û lêvên xwe ji derewan biparêzin. Dew ji xerabiyê berde û qenceyê bike, ji bo aşitiyê bixebitin, li pey aşitiyê bimişin. Yani bi gotina Yunus, netaşê hebara gerek merev lal be, netaşê lêdanî gerek merev bê dest be. Wan hemiyan zirara din laşê me li temamê bedena me negatîv bela dime. Zirara manevî jî dide me û Xwedê Teala em bi diketên xweşwan biparêzin. Li Tewratê testiyer 5, 20 û 21 li hember cîranê xwe min şahediya derevîn nekin. Li jina cîranê xwe xerab nenêrin. Li mala cîranê xwe, li hardê wî, li korê wî jin û mêr, li ga û kerê wî çavê xerab nenêre. Ew ayet çitînên bîra me heger em gûr bidin fermanên Xwedê, Xwedê Teala me ji tiştê ku zerarê didin me û hesarê ser bedena me fîzîkî tênin cî me diparêze. Çivare adeta ferabî ye. Ji wê ferabî encer bi alîkariya Xwedê Teala me filas dibin. Adetên herab mîna kelepçeyên bi kilîtên wendan e. Miftahê her tîstî li cem Xwedê ye. Ji ber vê yekê eger em dixwazin şirarî û zerarê dide me xelas bibin, rêya wê yekê ew e ku em we bigînin Xwedê û taveyên murşîdiya xwe bibin û paşê zikir kin, kir zikir bikin, ew jî zikir derbas dibe. Xwedê razî be.